Birêz hevdema te baş be, destpêkê de tu binçavkirin û revandina her du peyamnêrên ARKê û malpera Yekîtî Mîdya li ser destê milîsên PYDê çawa şirove dike kerem bike. Silav û rêz ji we re û ji karmendê we re. Gelekî bi xêr. Mixabin ev tiştê ku hat kirin di derheqê her du murasilê van rojnamevana de Sebrî Fexrî û Bawer ez wan ji kevn dinas dikim, xortin pir hêjan in, hadi in, bi mîheniye dişixulîn, tiştî xelet nekirinin û tiştekî nû çênebûye yanî ser destê wan î nû tu bêjî tiştek taxtiya kirine ya wilo kirine tiştekî wilo nekirine. Lê mixabin bi şev saet 10 11 şevê dûmê malê wan kirinin kesên muletem in. Zarokê wan xistine rebê û tirsê qîza Sebrî û pîreka wî tenê di malê de ne û ew îtîqal kirin û gotin heger hûn biştexilin jî wê ji we re nexêr be. Tirsiyan yanî. Wilo nefsa wextê de wilo li bawer jî kirine. Yanî tu muberirê vî tiştê ku bi serê wan kirine tune. Armanca wan, armanca wan ji binçavkirina rojnamevanan di vê demê de çi ye birêz Mihemed Seîd? Armanca wan wek ana çilo karîbûn Rûdaw bigirin, çilo karîbûn berî wêna 24 bigirin. Ew bi xwe heta ji wan bê naxwazin kesê ku tiştê rast neqil bike ku ne di bin kontrola wan de be, di bin nerîna feqîa wan de be qebûl nakin neşir bibin. Ev tiştana ku dikin yanî bi rastî jî yek alî tenê ye. Tev ku navê demokratiyetê xwe dikin û tev tiştên din dibêjin lê cewherê xwe de tişkî wilo tune yê li cem wan e. Heta ji wan hatiye ya tê wek wan bêjî ya got hema gotinkê dibin ewa milet yanî milet carna ji van fedaiyata dixwaze ji van rojnamevana dixwaze û ev tişteyek me çêbûyî hûn rojnamevan in karibin derdê me neqil bikin fedaiyatê xwe ew qebûl nakin yanî ew bi xwe hedefa wan jî bêtir ne gor siyaseta wê lewma hatine qedexekirin. Belê. Ji ber ku ev rojnamevanên ku têne binçavkirin, ev kenal karên rojnamevaniyên ku li dijî siyaseta wê ne, li dijî nerîna wê ne têne qedexekirin ji aliyê PYD'ê ve. Belê belê heta ne dijî awa wan bijî ew bi xwe divê tu tu ya diayetê ji wan bikî ya cihê te li wir tune ye. Va evana tu dijî tiya wana nekirin ev rojnamevanana tiştekî wilo feqîre nekirin jî. Bes madem tê dijwar diayetê nake qebûl nakin di ser erdê ye bimîne. Birêz Mihemed yanî ji ber çi PYD û QSD bêguman gelek kes alîgirên DAIŞ'ê di nava rêzên wan de ne em bêjin alîkar bûn di bûyera zindana Sîna li bajarê Hesekê ya ku pêş demekê hat encamdan. Yanî li şûna wan kesan muhasebe bike, desteser bike, dadgeh bike, rojnamevanan binçav dike û em bêjin tometên dûr ji rastiyê arasteyî wan dike. Tu çawa vê yekê şirove dike? Zane ev ENKSê, PYDê û QSDê tu cara kesê ku derbasî nav xwe kirine li filterê nexistine nedîtine ka çilo ne çawa ne. Bi hezarê ku DAIŞ berdan û di wext nade berî Baxoz û piştî Baxoz û êk dihatin girtin derbasî nav xwe kirinin yanî ne ew kesê ku wela li cem wana xeta sor û ew kesê ku berê DAIŞ bû dêm hesaba ji wan bû cem wan ne ev e. Cem wana wek şirketek emnî ne tenasker û tehte taleb in. Kî gava ku bê xwestin çi kar li kwî dike ji wan bê xwestin wê wî karî bikin. Û ev delîlê ku karîbû di wextekî gelkî hindik de û ragihandina wan got yanî ew êwanî ragihandinê got ew Nûrî Got me berî wextê pêşeş me zanîbû. Baş e heta tu berî wextê hûn zanin çilo we seytarê xwe xurt nekirin, we çilo karîbû parastina xwe xurttir nekiribana, we çilo karîbû lazim e we gelek we lêvegerek ji xwe re çêkiribaya, we hesabê xwe kiribaya. Wilo bi jimarin gelkî hindik ji DAIŞ bê derbas bibe û vî tiştî bike. Yanî bi rastî cêsek nêyê yanî lê mixabin ev xortê me yê şehîd çûn. Yanî merel ber wan keve pirtirê wan jî ê leşkeriyan neçar bûn. Yanî ev derîba ki vî em miletê Kurda tîne keenî tiştê ku tê kirin tev ku em dizanin ku ev pîlanek hatibû danîn ji dewletê derdorê re jî û ne xerîb e ku ji dewletê mezin jî kê çiroka nerînê wan tê hebûn. Giştik muamere li ser miletê Kurd e yanî tiştê ku tê kirin çi tiştê ku tê kirin miletê Kurd derîbê da tîne û em dibînin mixabin Ana ew kesê ku reviyan hinek jê giyan Kurdistanê û hinek jê li vê dekê rebê çêdikin û meşakila li vê dekê wê bikin dîsî miletê Kurd derîbê de tîne. Yanî sebeb çi ye ku hûn bi tena xwe bi nerîna xwe tenê hûn tim bê şêwir bê ke ama hûn biryara ji ba xwe Yanî bi nerîna te bi destpêkirina vê helmetê PYD dixwaze çi rastiyekê li pêşiya raya giştî Perdepoş bike, textiye bike. Niha mêvanê me Birêz Îsmaîl got, yanî dixwaze feşela xwe ji hemû waran ve çi siyasî be, çi leşkerî be, çi civakî be, em bêjin aborî be, perdepoş bike. Bi taybetî piştî bûyera zindana Sîna El bajarê Hesekê. Dixwazim nerîna te li ser wê bizanibim. Rast e, waye. Yanî ew bi xwe dixwazin hetanî anha tim feşîlîn û tim feşela xwe kirine întîsarat. Û bazdana xwe kirinin bitulat. Peşilînin yanî ji roja destpêkê de bê çilo Efrîn çû, bê çilo Serêkaniyê û Girê Spî çû, bê çilo ana ev karê ku hat kirin di zindana Xwêran de dibêjin me întîsar kir. Întîsar kir te derîbak danî te miletê Kurd bi xortê Kurda we bi seda şehîd hatin danîn muqabilî çi çilo we hesabê xwe nekirî çilo hûn nizanin ev tiştaya heye çima hûn nizanin istixbaratê we heye hûn dibînin civatekî partiya çê dibe hûn iqtihama civatê wan dikin hûn nizanin ku ev ev tiştê ku tê kirin ji Sehraê be eger ji Iraqê be eger ji nav Tirka be ev kesê ku hatin ev erda din destê Tirka de ev irhabiyana hatine çilo hûn bi wan nehesiyan û kê tesîra ji wan qedimandine. Divê ev giş di hesabatê wan de bana bi çilo îxtîraqatê xerab di nava wan de çêbûn û feşilîn. Ji dêvla ku lêvegerekê ji xwe diçêkin tên serê miletê Kurd de û diteqînin û îca ragihandinê disekinînin û xorta digirin û fedayiyata digirin û ruxsê ji wan dikişînin. Yanî delîlê feşela wan e. Ê xurt wilo nake, ê ku wasiq bi ji xwe, ê ku bi serketî bi fi'lî van tiştan nake. Netîca wan feşela wan ev. Baş, birêz Mihemed Seîd, em ê bên ser bêdengiya Amerîka derbarî berdewamiya kiryarên em bêjin pkk û baskên bi ser ve, çi mêlîsên PYD be, çi faşîstên ciwanên şoreşger be, çi jî qesedê be. Yanî em bêjin wesîqeyek, belgenameyek di navbera Amerîka û Mezlûm Ebdê de hat îmzekirin. Yek ji wan xalan ew rawestandina kiryaran e li Rojavayê Kurdistanê derheqê miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê. Lê ev belgename neket warê bicîkirinê de pabendî pê nehat kirin bi taybetî ji aliyê Mezlûm Ebdê de. Ji ber çi Amerîka fişarê li Qesedê nake, li PYD'ê nake ji bo rawestandina van kiryaran. Sedem çi ye? Ji ber çi nayê ser hêlê? Belê. Belê. Ew bi xwe qenaeta min de Amerîka mesalihê xwe tenê diparêze. Jê re ne muhim e berjewendiyê miletê Kurd jê re ne muhim e. Ev kiryarê pkk û PYD'ê giş li ber Amerîka ne hatine danîn yek bi yek û ji wan re hatî gotin û ew li vê dekê wefdê wan li vê dekê mektebê me şewitandin û xort girtin û me tev dê hatin li ber wan danîn. Em ê ji wan re bêjin û em ê bikin û nekirin. Ji ber ku ew anha mihtacî çilo wan ji xwe re îstixdam dikin. Ew edat dikin wan îstixdam dikin çilo şixulê xwe bi wan bicî bikin. Wezîfa kir destê Emrîkana de edateke destê wan de şixulê xwe bikin. Lê mixabin Emrîkî tu cara îdara Ezemat hel nekin li qenaeta min de îdare ezemata dike hetanî wexta wê bê. Wextê ku giya encamê xwe bercewendiyê xwe wê çexê şixulê wan bi wan namîne wê çexê wê karibin bêjin bê oxir bi ji we re. Lano hetanî ana tiştekî dextek li wan nehatî kirin wek min mulaheze nekiriye. Dextek li wan hatî kirin ya ji wan hatî gotin bes vî karî bikin bes ev kiryarê ku hûn dikin Ne cihê xwe de ne dijî meşrû'ê Emrîkî heger bi ra xwedî meşrû'ek ku ji bo Kurda bigihîne hevdû, heger bi ra xwedî wî meşrû'î gerek karibe dextê li cîhetê xelet bike û ê xerab bike û ê ku dixwaze meşrû'ê wî beravêtî bike. Lê me tu tişkî cediyet ji Emrîkana nedîtiye. Bes tenê misleha xwe diparêze. Îro wextê ku mana wêna xwest ku DAIŞ bixîne ew îstixdam bikin. Wextê ku dixwaze. Nîzamê Sûrî hîsarekê ser çêke wan îstixdam dike. Wextê ku bixwaze tiştekî di bike, Tirka îstîfzaz bike wan îstixdam dike. Yanî Emrîka tu cara ezemat hel nekirine bi qedir ku îdare dike tenê. Mixabin Emrîkî miro nikare hêviya rast li ser deyne, divê miro hêviyê li ser xwe deyne. Yanî dijminaya Dewleta dijî miletê Kurd nakelife wek ku ji Kurda ê ku bi navê Kurdîtiyê dijminaya Kurda ku xiyanetê Kurda dike ew ji tişî bêtir me Kurda dêjî. Birêz eger em bên li ser helwêsta ENKSê bisekinin yanî li ser asta navdewletî di her civînek xwe de li gel berpirsyarên Ewropî Her dem kiryarên PYD, QSD, pkk li Rojavayê Kurdistanê eşkere dikin, li dijî van kiryaran derdikevin, nerazîbûna xwe nîşan didin, îdane dikin, şermezar dikin, li gel aliyê Amerîkî guftûgoyan dikin da ku fişarek li PYD, QSD were kirin ji bo rawestandina van kiryaran. Lê ev kiryan her berdewam e, her nehatiye rawestandin, tu sînorek jêr nehatiye danîn ji aliyê Amerîka bi taybetî ji ber ku gerentorê danûstandinên Kurdî-Kurdî ye. Baş e. Eger ev kiryar berdewam bike, neyê rawestandin, çi ji ENKSê tê xwestin di vê dema hestiyar de? Divê ENKSê çi bike? Helwêsta xwe biguhere li hember em bêjin QSD, PYD, pkk divê çi bike? Divê ENKSê ENKSê divê bimîne li ser meşrû'ê Kurdî, divê berdewam bike, divê xwedî sebir be, divê xwedî îradek porazî be, Karim Waja vê xerabî û vê keryayê ku tê kirin di derheqê gelê Kurd de, divê tu cara em kesê nekeve warê yasê, çi qasî ku dextê li me bikin û me biêşînin em ji a xwe danakevin û em ê ser nerînê xwe bin û em ê ser meşrû'ê xwe yê Kurdî bin û em ê em xizmeta pirsgirêta Kurdî em ê bikin. Yanî em bêjin bê em ê karibin xwe bigihînin wek wan, em ê xwe bikin wek qesedê xwe, em mesela kurdî giştî têk dibin. Çênabe. Ji ber ku ewana tişkî meşrû'ê kurdî cem wan tune.